Dîsa di rojevê de niha Xaneqîn heye. Xaneqîn ji ber çi sebebê îro kete rojevê? Ji ber ku Xaneqîn ne nû, Xaneqîn di sala 2017an de kete destê hêzên Iraqê. Ez ê niha behs bikim dê Xaneqîn, giringiya Xaneqînê çi ye? Xaneqîn bajarekê çawa ye? Xaneqîn di dema Sasaniye de bi navê dema Sasaniye bi navê du xanik dihate naskirin du xanik, niha Xaneqîn li eyaleta Diyala li başûrê Kurdistanê li ser sînorê rojhilatê Kurdistanê ye, nêzî Kirmaşanê ye û wekî eger nehata Kurdistan nehate parçekirin dibe ku girêdayî Kirmaşanê bûya, eyaleta Kirmaşanê ji ber ku dema peymana Qesrê Şirînê çêdibe di navbera Sefewî û Osmaniya de sala 1637 ê wê çaxê Kurdistan dibe du parçe, parçeyek di Nava Sefewiya de axa Sefewiya de dimîne, parçeyek jî nava axa Osmaniyan de dimîne ku Xaneqîn jî yek beşek ji wê axê ye ku di çaxê weke hûn dizanin Êraq û Sûriye û Tirkiye hemû destê Osmaniya de bûn ji ber wê yekê jî Başûrê Kurdistanê yê niha û Rojavayê Kurdistanê yê niha û Bakurê Kurdistanê di dema Osmaniya de di destê wan de dimînin û beşa Rojhilatê Kurdistanê dema Sefewiya de di destê Sefewiya de dimîne. Vê çaxê Xaneqîn dikeve destê Osmaniya û piştî Be'siya jî dikeve destê Iraqê. Niha Xaneqîn li wê derê. Xaneqîn baweriya wan ya zêde hemû ji xwe Kurd in, piraniya wan Kurd in lê ser baweriya Kakeyî Ehlê Heq Yarsanî ne ku Elewiyên Rojhilat mirov dikare jê re bêje Yarsanî ne an jî Kurdê Başûr jê re dijin Kakeyî. Û beşek şîe hene, kurdê şîe û beşek jî kurdê sunnî hene li wê derê hene dijîn û dewoka wan an jî zarawayê wan wekî Kelhûrî ye, wekî Kirmaşanê diaxivin û nêzî çanda Rojhilatê Kurdistanê ne wekî Qesrê Şirînê, wekî Kirmaşanê, wekî wê herêmê zêde nêzî wê herêmê ne kurd hem zimanê axiftina wan hem çanda wan rabûrniştina wan hem jî dîn û baweriya wan ciyekî pir taybet e ji bo Kurdistanê. Lê niha bûye qurbanê siyaseta Başûrê Kurdistanê, bûye qurbana siyaseta Mala Barzanî û Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Çima ez wisa dibêjim? Niha sibê yanî pêncşemiyê qerar e ku parlamento bicive serokkomarê xwe hilbijêre. YNK dibêje namzedê me Berhem Salih e. Bişar Zebarî namzediyê ket, rabûr got Rêber Ehmed namzedê me ye. Li hemberî Berhem Salih got Rêber Ehmed namzedê me ye. Niha bi YNKê re hevdîtin çêdikirin, heta îro jî hevdîtin dewam dikin. Dixwaze YNKê razî bike lê aliyekê din jî bi şîeyan re hevdîtinê çêdike. Bi awayekî eşkere ji şîeyan re gotiye, Eger Berhem Salih bê parlamentoyê em ê xwe vekişînin, em beşdarî hilbijartinan nabin. Dixwaze rê li Berhem Salih bigire. Ji ber vê yekê tam di vir de meseleya xweneqînê pir girîng e. Ji ber ku ji ber ku PDKê ji xwe sala 2017 an de di şazdehê oktobrê di şazdehê cotmehê de ku Iraqê êrişê Kerkûkê kir, PDKê ji xwe pêşmergê xwe ji Xaneqînê vekişandibûn. Rûdaw jî dibêje dije PDKê xwe 2016 de ji Xaneqînê vekişandibû. Ka em hinek temaşe bikin piştre em berdewam bikin. پارتی دیموکراتی کوردستان لە دوای هێرشەکانی شانزەی ئۆکتۆبەرەوە خانەقینیان بەجێهێشتووە. بەرپرسی لقی پارتی لە خانەقین دەڵێت، نیەتی لایەنە عێراقییەکان ئەوەیە خانەقین بکەنە ناوچەیەکی عەرەبی. جگە لەو هێزەی کە لەوێ هەیە، مقەڕەکانیش حەرەسیان هەیە، کەواتە حەرەسی مقەڕەکان چونە دەرەوە. Dibêje ji me dixwazin ku em parêzvanê xwe yê meqerê xwe jî yanî navenda partiyê li vir e hinek nobedar hene ber derî dibêje ji me dixwazin em wan jî derxin. Ji ber ku PDK 2017 an de 16 cotmehê de dema xwe vekişandibû hêzê xwe vekişandibûn. Dîsa niha çima tîne rojevê ji bo çi tîne rojevê ji ber du sebeba. Mesûd Barzanî dixwaze bi tîrekê di du nîşana bixe. Çi ye ew du nîşan çi ne? Yek dixwaze soza bide şîeyan bêje em ê xaneqînê ji we re wela bikin, bi bidine we bi şertê ku hûn piştgiriya me bikin, hûn li dijî Berhem Salih bixebitin. Yek tîrek ku li nîşana dide nîşana di çi ye? Zorê li yenekê dike, dibêje eger hûn Berhem Salih venekişînin em ê xaneqînê teslîmî wan bikin û bi wî awayî dixwaze di nav raya giştî ya Kurdistanê de hem YNKê bixe zorê hem bêje YNKê ew yek dixwaze bêje YNK xweneqînê teslîm dike bixe zorê wekî çawa got YNKê xiyanet kiriye YNKê Kerkûk firot bi xwe Kerkûk neparast xwest bi rêya çapemeniyê vê yekê belav bike ku YNKê firoke. Lê pêwîst e em vê rastiyê ji bîr nekin. Serokê Herêma Kurdistanê. Barzanî ye. Nêçîrvan Barzanî, birêz Nêçîrvan Barzanî serokê herêmê ye. Serokê herêmê tê çi wateyê? Tê wateyê ku berpirsê hemû pêşmerge ye, fermandeyê hemû pêşmergeyan e. Ger ev vê em qebûl bikin, an em ê wisa qebûl bikin, an jî em ê parçebûna Başûrê Kurdistanê qebûl bikin, herêma zer, herêma kesk, herêma PDK'ê, herêma YNK'ê, hêzên PDK'ê, hêzên YNK'ê. Eger tu qebûl nekî ku Nêçîrvan Barzanî berpirsê hemû pêşmerge ye, wê çaxê tu qebûl dikî ku pêşmergê her partiyekê cuda ne. Vê çaxê niha serokwezîr, serokwezîrê hikûmeta Başûrê Kurdistanê dibêjin. Nabêjin serokê hikûmeta Barzanî. Eger dibêje serokê hikûmeta Başûrê Kurdistanê vê çaxê ew berpirs in. Serokê herêma Başûrê Kurdistanê ji wê yekê berpirs in. Eger YNK, eger nizam bibêjim partiyeke din ema çi bixwaze dilê wan bixwaze gelo dikarin kîjan beşa Kurdistanê bixwazin wisa dilê xwe vala bikin bifiroşin. Vê çaxê çima serokê herêmê heye? Çima serokwezîr heye? Armanca wan çi ye? Hedefa wan çi ye? Misyona wan çi ye? Hebûna wan tê çi wateyê li wê derê? Ji ber wê yekê mirov nikare bi xest partiyekê û bêje hema ew partî difiroşe û ew partî xayîn e û ew partî naxwaze. Wê çaxê wezîfa xwe îstîfa bike. Bêje ez nikarim wezîfa xwe pêk bînim, ez nikarim yenekê kontrol bikim, ez nikarim partiya xwe kontrol bikim, ez nikarim pêşmergeya teşwîq bikim bişînime parastinê. Li vir derê dixwaze bi wî awayî bêje ku yeneke dike lê ne yeneke ye ji ber ku PDK dixwaze bi rêya Xaneqînê zorê li YNK'ê bike û dixwaze Şîe teşwîq bike ku li dijî Berhem Salih bi kar bîne bi wê yekê li gorî kursiyekê. PDK'ya Barzanî ku Mesûd Barzanî ku behsa serxwebûna Kurdistanê dikir bi wî awayî niha ji bo kursiyekê li Iraqê bajarên Kurdistanê teslîmî Iraqê dike ew jî trajedî komîk e hinekê. Niha tiştekî din ê komîk. Hecî Mehmûd ku li wê derê hûn dibînin behs dike car cara diçe cephe yanî mirov heqê wî nexwe gelek ked daye dema DAIŞ'ê de kurê wî şehîd bû bi xwe birîndar bû belkî rast jî dice belkî semîmî ye jî lê balkêş e xwe radikişîne dema min ew dît ew daxuyaniya wê min dît hinekî ew şerê gunda bi şerê dara ku nizanim extiyar hinek kal pîr hebûn dera de dixwestin şer sor bikin xwe dikişandin xwe radikişandin me berdin ez qebûl nakim. Hinekî ew rewşa te bîra min. Niha Hecî Mehmûd xwe radikişîne dibêje me berdin rê vekin ez herim Xaneqînê biparêzim. Di vir de tiştê ecêb. Televîzyona K24 ku televîzyona Mesrûr Barzanî ye wê nûçeyê dide. Dibêje Hecî Mehmûd dibêje rê berdin em ê herin. Ê baş e serokwezîr bila rê berde. Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê bila rê berde, bila destûrê bide here biparêze. Çima naparêze? Çima bi xwe naparêzin? Ji bo çi pişmerge naçin wê derê? Ji bo çi em bêjin partiyek radibe serokê partiyekê hêza xwe parêzvanê xwe radike dice ez herim biparêzim. Tiştekî ecêb li wir de tiştekî balkêş e. Pêwîst e mirov wisa hema derbas nebe. Hinekî rewşeke trajîdkomedî ye jî. Ji ber ku li wê derê bajarekî te diçe Partiyek radibe dice çekê hildide dice ez herim biparêzim pêşmergê li wê derê dengê xwe nakin. Ka pêşmergê roj li ku ne leşkerê roj ku ji bo Tirkiyê dişandin heta Lîbyayê şer dikin û xwe didane kuştin. Çima naçin xwe neqîne naparêzin leşkerê roj. Ew leşkerê roj ku diçûne ser Êzidxanê ser zarokê Êzidiya di bin ala Başûrê Kurdistanê de êrişî Şengalê dikirin, êrişî Xanesorê dikirin, Nûjiyan Erhan û di gerîlayên din şehîd kirin. Ew li ku ne ku ew leşkerê roj ji bo çi naçin Xaneqînê biparêzin? Yanî dema roja teng dema diqewime vê çaxê egîdî derdikeve holê min ro dibîne ka kî berqe kî berane kerem kin herin biparêzin tenê ji bo kurda hûn jîr in tenê ji bo tewîkevkirina Rojava Kurdistanê hûn jîr in. Ji ber wê yekê hinekî pêwîst e mirov bi awayekî din li wê meselê binêre, ne wisa meseleyeke sade ye hema dixwazin xaneqînê wala bikin û pişmerge ava kişandin û ne wisa ye di pişt perdê de îradeyeke siyasî heye ku vala dike û bi wî awayî hinekê jî mirov dikare bi hevdîtina Mîta Tirkiyê, îstixbarata Tirkiyê û hêzên Başûrê Kurdistanê re li Hewlêrê ku baweyeke eşkere li ber kamerayan derdiketine pêş. Mirov dikare bi vê yekê jî ew aqil ji ku girtin ji Mîta Tirkiyê, ji îstixbarata Tirkiyê. Ji ber ku Tirkiye aqil dide mala Barzanî, ew jî bi wî awayî bi aqilê Tirkiyê tev digerin û her tim zerer dikin. Dema referandûmê de jî bi aqilê Erdogan, bi aqilê Tirkiyê hatine gazê behsa referandûmê kirin. Lê yê ku herî zêde dij derket paşê Erdogan bi xwe bû û Tirkiye rabû çû Îran, Êraq, heta Sûriye hindik mabû bi wan bi hev re anîne cem hev li dijî Başûrê Kurdistanê xistine tevgerê û Başûrê Kurdistanê bi tenê hiştin derî di ser de girtin û bi gefa eger em deriya sewa de bigirin hûn ê ji birsîna bimirin tehdîd kirin gef li wan xwarin û wisa kirin ku 51% axa Başûrê Kurdistanê di dema referandûmê de teslîm Kurdistanê kirin, hêza pêşmergeya bi bê hêz kirin, bê rûmet kirin, qels kirin, ji Şengalê bigire heta Xaneqînê, Kerkûkê gelek bajar teslîm kirin, gelek derfetê ku destê wan de bûn. Ti hinceteke Iraqê tune bû êrişî Başûrê Kurdistanê bike, wan dera bigire. Eger ew referandûm neba bi wî awayî di demeke xirab de nehatiba, eger her çend ku Amerîkayê dixwest, Amerîkayê rica dikir digot bidine paş, eger Iraqê qebûl nekir, Em ê saleke din piştgiriya referandûma we bikin. Lê Mesûd Barzanî digot na û ez qebûl nakim û niha jî ser kursiyekê ji bo bi dest bixe li Iraqê şerê YNKê dike, bajarê Kurdistanê teslîmî hêzên Heşdê Şe'bî dike. Ew jî belê bi rastî jî Cihê xemgînî ye ku te ji bo kursiyekê, ji bo berjewendiyê xwe, ji bo berjewendiyê partiya xwe rabî vê yekî bajara teslîmî Heşdê Şe'bî bikî. Min tenê xwest ez bibêjim ku Xaneqîn bi wî awayî di xeterê de ye. Niha li hemberî wê yekê, li hemberî wê rîska ku Mesûd Barzanî li dijî Berhem Salih Xaneqînê dixwaze teslîm bike. Berhem Salih jî bêdeng nebû. Berhem Salih jî ji ber ku serokkomar e, wek serokkomar wezîfeyek heye dikare veto bike heta radeyekê. Niha ew biryara Iraqê veto kiriye. Berhem Salih ew yek daye sekinandinê. Heta kengê wê bikare wê yekê bide sekinandinê ew jî ne diyar e. ئێستا بڕیارەکە لە ڕێگەی بەرهەم ساڵح، سەرۆککۆماری عێراقەوە بە شێوەیەکی کاتی وەستێنراوە. لە ڕێگەی سەرۆک کۆمارەوە. خۆشبەختانە توانراوە تاکو ئێستا ئەو بڕیارە ڕابگیرێ. هەتا کەنگێ وێ بکارە وێ یەکێ بدە سەکناندنێ ئەڤ جی نەدیارە کا ئەگەر سەرۆک کومار بێ هەلبژارتن نەیێ هەلبژارتن جی ئەم نزانن ji ber ku sibê biryar e ku parlamentoya Iraqê biciwe serok komarê xwe hilbijêre em ê dîsa ji nêz ve bişopînin em spasiya we dikin. Ku we li me temaşe kir, eger we jê hez kir bi dilê we bû ji kerema xwe re bibine endamê kanala me ya YouTubeê û ji hevalê xwe re bêjin, dostê xwe re bêjin bila ew jî bibin endam bişopînin an jî lê binêrin an jî bernameya bo ez şînin para bikin bila hevalê we bila xelk jî kesê ku dixwazin bibînin bila lê temaşe bikin bizanin rewş çi ye çi diqewime. Spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem xweş.